Ne tenê elektrîk û av tune ye li bajarê Qamişlo, aramî jî tune bûye. Aramî li bajarê Qamişlo roj bi roj kêm dibe û hin kesên ku têne naskirin bi reşkê şevê destê xwe dirêj kirine ji bo revandina zaroka li hemberî hinek pere. Em çûn mala Kawa bavê Cemîl ê ku dixwestin zaroka wî birevênin ji derê malê û bi sedema ku dixwestin Cemîl birevênin û ji tirsa zêde Cemîl derbasî nexweşxana bû û me hevpeyvînek di gel dê û bavê wî de kir û ha çîroka Cemîl ji me re gotin. Ez Diyar Cemîl im ji bajarê Qamişlo. Berî fetrakekî dî lawkê me xetifan bene şara Kornîş, şara Mesarif in. Saet neh ji mara kalkî bûn berdevî dîrî destî destê min de û girî xetifan dibane. Û lawik tirs lê bû. Tirseke zor. Îro du roje te sera pêr çêbû dixwe û te tirsa ji tirsa. Nema dibînin zarokê xwe derxin ji hundir û ne mirtah in. Heta di xanî xwe de nema mirtah. Û lawik gelekî aciz e û tirs pêr çêbû dirabê behs dike dirûnê behs dike. Dixwestin wî bixetifin do bûn dixwestin wî bibin. Bêje ji ber çi û ser çi em nizanin. Ser malê dinyayê ji bo perayê ji bo çi em nizanin. Em feqîr yanî însan ne gorî halê xwe û xanî kirî de ma kayê çi ji vî lawikê kirivan çi jê dixwest. Tişt û malê me di zarok in û halok ma rê çê dibê malê. Ma ka ji bo malê dinyayê ne sibêh te verî bavî çê jî ne şexol û ne emel. Daketin û xwe avêtine lawika. Kurê lawik qîr da hema wî kişa ma xwe avête hewşê û weke lalar me re çêbû. Me nema karîbûn biştexilin. Kalkî rabû çiye me gola hal mesele te ve yê qîr. Rabû pî xwaz heta rabû baz dan. Baz dan feqîr û destê wî me girt û em anîne malê. Yanî tirseke tirs weke lala baş bû lal jî nebû. Ez û apar bûm, ez pêşiya we derketim, ez giham malê min dî nehatin. Ez kêlîkê me mam, piştre hatin dibê wila ha ev hal û meselet ev mir çêbû. Hineka wextî kurik revandibe. Wila ez me ecî me yani bawer nekirim ku ev tişt wilo heye. Harûn bine cem dektora û heta weke şelelê pêr çêbû. Û setêrenî me jê girt komek pere yanî em ne poşman bes em him lawkê me baş bibê me heroz xal dikin cîran têne me va ji dengî wî çikayî û aciz bû ku lawik şad e bi ser medresa xwe tim ew li ser sefîn ha nema zakîretayî tiştekî dike wî de ye tirsê hero misxaf dikin bine cem tektora wê heta me carekê bire wetenî heta wetenî istiqbala yekî nema dikin. Derzî ne derman em çinek heq û heq jî nema ji me tê em dikin. Lawik gelekî jî sedim aciz bû sedimiya weke Nesif Şelel pêr çêbûye. Bû çîroka revandina Cemîl ji bo bernama Ark Candar Şernexî, Qamişlo.